Bêjim ev renge meşqe rahênane ji bo me pir pir giring in û em pêwîst dizanîn bête kirin encam çunke encamê vê bo me dê vê gavê diyar nabît belê dema pêş de dê baş diyar bîtin li dema şer de li dema rojê zehmet de. Hemen armanca me li vê rê de çi ye? Yekem tişt wextê te berê xwe dayê hêza dijmin ji te bi quwettir e. Sîlahê wî ji te pêşkeftir e, edetê wî ji te zêdetir e, teknolojiyeke zor pêşkeftî bi kar tînîtin. Tu bi hêzekê beramber neşê beramber wî rawestî. Lazim e tu hêzê li hindê bikey ka tu dê çawa şê beramber wî ka şer bikey. Naçê bît em teslîm bibîn. Naçê bît îrada xwe bêxîne destê wî. Çunkî dijmin dixwazît em bi rezalet li bin destê wî de bijîn, bi dilê wî bîn û em xizmetkar û koleyê wî bîn. Ev renge jiyane jiyaneka bi ne'let e, bi nefret e. Mirov neşê vê jiyanê jiyan bike. Mirin ji vê sed cara pîroztir e. Ji bo wê em teqebila vê jiyanê nakin. Lê eger em biçin bi wê quweta ku ew dixwazî bi wî xwe bikeyne hedef, Em neşên serkevîn, neşên bergiriyê bikin, em ê hemî hîne kuştin. Ev jî ne çareserî ye. Ne çareserî ye. Divê te em hizir hinde bikin ku em bijên bi hêzên xwe li beramber wê hêza wî ya mezin em şer bikin. Berî me di dinyayê de, dîroka dinyayê de ev tecrûbe gelekî heye. Tecrûbekê nî nîne. Êsta nûke bûye ilmekî gelekî pêşkeftî. Bo nimûne, yekî ji wan serkirdên şerê partîzanî yê ku nûke navê wî gelek li dinyayê belav e, kî ji wan e? Cîvara ye. Wenî ne? Cîvara gotineka wî geleka muhîm e. Bêjîtin min di şerê xwe de îsbat kir ku bi hêzeka nenîzamî, sîlehekê zorê bîdaî ez şiyam beram di şerê partîzanî ez şiyam bi hêzeka geleka bi quwet û bi sîlehekê gelekî pêşkeftî û hêzeka mezin min şiya beramber wî şerî bikim û serkevim jî. Yekîş derencamê şerê Kobayê ku Cîvara û Bîdil Castro û hevalên wan kirîn çi bûye? Îzbata wê, encamê wê ew bûye bi hêzeka xeyrî nîzamî sîlahekê bîdayî û hejmareka hindik şiyane hember leşkerekî here pêşkeftî, here nîzamî, here bihêz, here teknolojiya here pêşkeftî şer bikin û li encam da serkeftin. Boçî? Çunkî ev tektîkê nûke behs dikirin ew kar tînin. Lewma ev ev tektîke zor giring in. Zor giring e tu li ser rabê. Yek yek evan dersan eger hîn bikene binge dê şên gelekî baş bo serkeftinê çêkin. Ev e xalek. Xala duwem Em niha li welatekî ne hêdî hêdî berev pêşkeftinê ve diçîn, zirofê me jî di nava cêşekî nîzamê pêşkeftî de diçîtin. Lê dijminê me eger partîzan bin heman sîstem, heman teknîk dê bi kar înin dijî me. Lewma eger tu dijminê xwe binasî, teknîka wî bizanî, fêlê wî bizanî, Tu dê şêx sanayîtir karê xwe û şerê xwe encam dey. Lê eger te nezanî û tu tênegeheştî, grûpeka wan dê êtin wekî rebeka gura bikeve nava keriyekê berxa, çawa bi kendî wisa dê bi serê me îne. Lewma em mecbûr în vî şerî baş têbigehîn. Çi em pêwîst bû beramber dijminê xwe bi cêşekê nîzamî şer kir. Ev gelek giring e. Yan jî eger hat û hêzeke partîzan şerê me kir, em paristina axa xwe, paristina welatê xwe, paristina xelkê xwe bikin, em çi bikin lazim e em vê jî baş bizanîn ku ewana dê çi şêwe, çi şikil dê karîn. Ev nuqtane esas e, armanc e bo me ku em bişên vî karî bêre bêmeşqê we fêrî vê bikin. Ji bîr jî nekin hîn hemî li dema pêş de cêgirên fasîlan e. Wenî ne? Yan zabit saf in. Ew şêwazê berê. Yek were sîlahê bide destî û li ser hesaba malbata wî, li ser hesaba aîle, li ser hesaba şehîda, li ser hesaba hindek îtîbarata, tarîxa wî, xebata wî bîne bike mesûl ew nema. Ew mesûlê li dema pêş de bêt lazim e ew fermande Ew stratejiyeta me ya leşkerî heye, lazim e baş têbigehît û hezm ketin, hers ketin û bişêtin wê tercüme bikete praktîkê de û rêve bibetin. Di çawa şêt lazim e bişêt wî ilmî baş bizanîtin û di mimarisa emelî de jî kar kirbîtin û li encamê karê xwe Diyar bibîtin ew zanistê eskeriyê ku dev tenê newergirtiye zanî tetbîqî şiketin. Çiku gelekê hey, gelekê hey zor tiştê vê hey belê nizanin neşên derbasî praktîkê bikin, neşên derbasî emelî bikin. Lewma dê mirin û dê çi kes îstîfade jê ve na jê nabînîtin û navê wan jî nayête gotin. Lê evanê ku dişên vê bigorin ew gelek giring in. Lewma pêwîst e hîn bizanin ew fermandên me yê di musteqbelî yê di bo dema pêş de li ser şiyanên wan, îmkanatên wan, şêwaz û uslûbê wan, cesaretê wan, exlaqê wan, îltîzama wan, baweriya wan, girêdana wan û israra wan ya û sebr û tehemila wan têne hilbijartin. Eger evane hemî kom vebûn li li we da, li gel wê ilmê ku we hey û li gel wê zanîna we ka çawa bişên derbasî nav praktîkê bikin, di wî wextî de me fermandeyek dê çêbîtin, ew ê nuqta ku behs kirî dê bîte êkê xudan mubadire. Êk ji wan nuqtê partîzanî ku behs kirin, digotî lazim e xudan mubadire bît, yanî însiyatîf bîtin. Destpêşxerî bîtin. Destpêşxerî bo cêşê nîzamî lazim e, bo cêşê bo partîzanî lazim e, li gel fermanda têtin. Min gelek cara behs dikir. Rojekê li gel kolonelekî heta êvarî Emrîkî em kolonelekî zorê muhîm bû pişt re jî bû mesulê quwetê wan li Efxanistanê hemiyê ê şer û li heman wextî jî da li Pentagonê gelek şor kir piştî çû. Gote min Min zor bû behs kir ka silûbê me û şêwazê me û rengê qiyadekirina me çi ye. Gotî em Amerîkî yek tiştê li dev me heye. Em dibêjin qiyade mubadire. Însiyatîf e. Tiştekî din jî bo min negot. Min spêdê heta êvarî bo bo taxib behsê qiyadê dikir û behsê uslûbê me dikir û çawa em em karê xwe bi rê ve dibeyn. Ewî gote min dev me ey tişt e, qiyade mubadire. Bi rastî jî eger fermandeyek mubadire dev nebîtin, hemî gava li hêviyê bîtin, Ew tiştê ku bo têtin evî cêbejê biketin yan jî ew plana ku tête dan wekî xwe qalib girtin çi bibît bila bibîtin bes wê bi rêve bibetin li dîmayikê de tûj dibît. Bû nimûne. Plana me ew e em bê vê girî bigirîn. Me wisa zaniye bes quweta li vê girî heye. Wanî ne? Me karê xwe hemî ser ra kirî ka dê çawa çên çîn vî girî îqtiham kê. Me hesab bo tiştekî dî nekirîne. Lê em hatine ser şarê rê nîne. Rêya girtî sîmekê ye. Tu neşê. Divê tu bizivirî. Divê tu tu mihawile bikê rêkekê peyda kê. We nîne? Em hatîn rê elgame. Em bizivirîn. Hikûmet hesaba me de elgam nîne. Eger em hatin tûşî kemînekê bûn. We ne me gotê kî şerên partîzanî yê cêş am jî hinde cara di nava cêşê nîzamî de jî lazim e em ji bîr nekeyn quwe xase heye. Ev quwe xase Ew jî taybetmendiyeka partîzana ya pê re. Çunkî daîmen ew mihawle dikin diçin pişt xitotê dijmin şerî bikin. Eva lazim e tu fikirê bi hûn bikey. Mesela bu nimune وەختê vê dîmayekê Heşda Şe'bî hatî viya Kurdistanê têk bibet û şer kir ku hîn pêşeng bûn werê girtî lê em ji bîr nekey Hizbullah hat gel da. Hizbullah a Lubnanê. Hizbullah ya ra hatî grûpên biçîk emeliyatên new'î û şer li pişt xitûtê biketin xwe bike bigehîte nava quweta da ji bo ku pawzayê çêketin ê ku du bikujin bi du kesa bi sê kesa bi deh kesa bi pênc kesa diçe emeliyata biket. Nehate kirin şiyariya we bûye. Hevalê we bûye. Rê bi xwe nedîtiye. Lê daîmen tu hesab bike dijminê te jî Hemî hesabatê xwe dike. Çi cara bi çavekî berê xwe nede ku tu bêjî wela ez ez zanim dijminê min nizanî. Lewma di vê rê de lazim e tu bizanî ka dê çawa tu dê mibadirê key. Ew zirûfî çawa dê gorî yê xêr salihê xwe de. Û ev e bo kesekî mibadirê biketin hem zanebûn lazim e hem terkîz sir'eta terkîzê gelek muhîm e. Naçê bîtin tu xwe şaş key bikeviye heyecanekê, panikekê, tirsekê û xwe ji bîra vekey. Nizanî çi bikey çavê xirab min te te çikî fermande tu bê gavê tu amir fasîlê hesab. Sê hezîrê te yê te. Tu dê pêşengiya şerî key. Welî ne? Pêşe hemî bo te cesaret lazim e. Tu boa pênşeng bî buwariyê te bike. Wextê tu fermandeyek bî tu gel wê quwetê bî lazim e hemî bizanin tu hemî hêzê ji te werbigirin, quwetê ji te bigirin. Ne ew cesaretî bidene te. Ne dilek dilî te biden. Ew cêj xilas pîç bû. Wextê pêwîst kir tu pêşengî jî bike. Da ew ruha wan berz bibîtin. Manewiyat berz bibin, moralê wan bilind bibîtin. Ji bo wan gelek girîng e tu bibiye pêşengek û qudwe. Lewma lazim e tu zî terkîz bike serê tu xwe komî serê key. Çikî em nabêjin netirsa. Lê lazim e tu hakim bî ser tirsa xwe. Zî seyterê ser bikey û xwe pêk bînî û mihewle bikey rêya çareseriyê bîniye ve. Ne dê fikira şikestinê key fikira revê key. Lazim e bizanî çawa dê quweta xwe zû yektî de parêzî, xwe parêzin û dê çawa rêkê peyda key heta biçî hedefa xwe cêbecê bikey. Yan te dît hedefa geleka bi zehmet e, nayê te kirin, zirûfekê dî kete pêş, te şehîd dan, te birîndar dan, tu biçî tu dê îbade bî, lazim e li wê rê dîsan fikirê li hindekê hebe ka tu dê çawa rêkê peyda key. Tu sehet bî lazim e emrekî peyda bînî wî wextî bes lazim e xwe bideyîne cihekî, tiştekî bikey, Hekî salê bikey hinde cara çunkî tu ji derveyî teweqeata tu kar çêdibin. Çi cara ew tiştê ku tu plan key sedê sed wekû xwe dernakevî. Hindî tu hesabê bikey wextê tu tê ser waqe rastiyê da wextê tê ser waqeyê da wekû xwe namînî. Hinde cara gorankarî çêdibin. Tu neşê wek qalibekî biçî. Lazim e tu fikir bikey ka tu çi bikey wî wextî. Ew e bêjnê İnisiyatif, mübadire. Wazih e? Xala dî meselê dizî hereket kirin yan xef hereket kirin, xwe veşartin. Em ji bîr nekin teknolojiya geleka pêş ketî, xasiya dîtinê. Birbînê wisa çêbû, her heraret heraret jî derkevîtin, nefes Mişkey jî li erdê ve hebîtin pê dihesin. Ruya wisa hey çend dinya tarîk bîtin bi wî ferq naketin te bînîtin. Şernîne bez bi dêrbînekê berê xwe de te. Du tiştên dî gelekên Mühîmê teyî bi wan sanayî ne, şêr diyar ber destê wan e. Êkî ji wan e ve a vê gavê me dibînin. Em ê li vê re rûniştîne hemî dar û bar e. Bez bi ser tilayê tê kabira êl. Bo nimûne li Bexda berê xwe detê me dîlîtin em ê li vê re rast hatin. Di rêya mobayîlekê de dişêtin tev telwêrê bibînîtin. Ev e yek. Duwem, teyareyê derketî bê sayiqin ve po dîtin dê êtin hindav serê teceriyêtin û gelek caran jî sîleh jê pê ve eger wî viya hedefekê jî bigirîtin dişêtin qumbelekî ji wan an ew taroxê pê avê jî tevek. Lewma Eger wisa bî lazim em teslîm bibîn we nîne? Bes divê em berê xwe bideynê her tiştekî dijî wî ye. Çi tişt nîne ku çareserî peyda nebî. Çi tişt bê çareserî nîne. Bo wê lazim e mirov çi cara xwe bê bêçare nehêlî. Bes lazim e tu li çareseriyê bigerî. Tu bi şêy wê peyda bikey eva ku Xwe ji dijminê xwe biparêzî û te bibe te serkeftinê. Çi lazim e lazim e tu wê bikey. Ji ewana dersê bêtin da em ê mihewle jî key ewan tiştan dê paşînê ev ihtimala vêrê nayê te gotin ev tiştane bes Gelek giring e hûn bizanin hemî tiştekî çareyê wê hey. Bêçarebûn nîne. Ew bêçarebûn mirovên bê îrade, tirsonek, bê bawer defan çêdibîtin. Lê kesên ku bo armanca kar dikin mustehîlê nas nakin. Mustehîlê nas nakin. Hemî karên mustehîl dikin. Ev ê ku xelk bêjin mustehîl e, şinîka depan gelekê sanaye û çareseriya wê dibînin û dikin. Lê ev mirovane kî ne, çi ne, çawa nin, evana ez bajim evane yê ku li beramber me ne. Ev ê ku tişên mustehîlê çêkin. Daimen karê mustehîl dikin. Ev e ne ha. Ev ez dibînim. Dîsan sur'et gelek muhîm e behs kir. Ez nayême ser van tiştan ew bikim bes rastî jî gelek muhîm e. Vê gavê quweteka me li vê re kete kemînê. Ha? Eger saetekê tu bigeyê ew îbade kir. Lê eger 5 deqîqê yekemîn tu hazir bûyî te xwe gehandî tu dê şêwî înqaz kir. Yan dijmin hate ser vê re em ê li vê re. Eger em xwe bo bo me lazim bîtin saetekî ji vê re neqil bîn ew dê hêtin dê me li vê re hemiyan kujîtin. Lê eger me şiya de deqa bigehinê Tû xilasî yan dijminê têtin te rêkeka hê tu divêtin tu kemînê bo danî. Eger tu li wextê xwe gehiştê kemîna wî te lê da tu dê li wê lê kujî. Eger tu negehiştî tu li erdekê dî te ew cihê mulayîm nebît bo şerî dê te kujî tu. Bo zor tişta vêca eve bi hezaran babetê tên ku em îzbat dibîtin sur'et di hereketê de geleka muhîm e. Bo cêşê nîzamî jî muhîm e, bo cê bo partîzanî jî muhîm e. Lazim e hemî wextekî tu mihewle bikey, tu rêka tu li ser fêr bibî, temrîna bikey. Mesela tu amir hezî amir fasîlî lazim e fasîla xwe rabînî çawa dê siyar bi. Çawa dê êne xarê, heke siyarê dabin, ha? Lazim e liyaqa wî gelek quwet bîtin, zî hereketê biket, bizanîtin çawa dişêtin bi rengekî zanistî tiştê xwe lêk detin. Ne dê saetekê heta qayîşa xwe girê detin. Lazim e fêr bibî çawa dişêt sanayî cihê xwe evê xwe bo ki esker daymen meşqê ser van tişta hemiya dibînî. Ew jî huner e. Hûn nabêjin Eskerî hem ilm e hem huner e hem fen e. Lazim ev her du gel gel te hebin. Hem zanistê eskerî layê te hebît hem hunerê eskerî layê te hebît. Tu fermande bî jî hema tişt lazim e hem zanistê fermandeyê gel te hebît yê qiyadê û hem jî Hunerê qiyadê jî bizanê. Me bi xwe jî tiştê hey. Di şerê me de gel Daeş. Daeş ne cêşekî nîzamî bû ne ne nîzamî bû. Ne hêzekê zeîf bû ne jî zorê bi quwet bû. Lê hemî tiştek bi kar tîna. Bes çi tiştek nîne û zeif nebî. Mustehîl e. Hemî wextekî xala zeîfiya heye. Wextê em çûn me plana Çiyazerkî danay, biraderên me vêrê ne, yek nuqta min nêzir kir, yek xal. Ew jî ew e, min zanî dijminê me yê geştiye qenaetê ku em zor zeîfîn, em ê şikestîn û me ew îrade nemaye ku em bişên şerî pê bikin. Ji bo wê tedbîrê pêwîst nawergirî. Ev xale geleka muhîm e tu keşf kê ji dijminê xwe, tu bizanî ku dijminê te hesabê bo te nake. Hîç rengekî çênabît em hesabê bo dijminê xwe nekey. Çend zeîf bît, çend kevît em daimen lazim e hesab bikeyn Hêza wî ya hey ku bişên me bêşînî, zerbên me bide. Bes wa ew hesab gel me nekirî. Me zanî ew çazer di quwetê xwe nabene serî. Çunkî bar nakin em şêm çîne serî. Roj nuqte digirtin, şev neçû. Lê lazim e tu wî xelkî peyda bikey. Belkî hindekî ji we vê gavê li vêrê ne nizanim. Ka dê çawa şê çiye ser wî çay. Ne ew çiya dîtiye, ne xelkê menteqê ye, ne çawa ne. Bes mübadire û terkîz û cesaret hemî yê ku du girtin û bawerî fîdakarî Çunke ew quweta ku diçe wê nizanî dê vegeriye te ve. Lê bes reha xwe fîda dike. Dîroka Kurdistanê ya hezaran sal e, cografiya Kurdistanê bi qanûnî nehatiye tedbîrkirin. Lê di referandûmê de hate tesbîtkirin. Weke xetê Kurdistanê yê Kurdistana Iraqê eleqe jê xwe ew dibêjinê başûr eger hindek axa me mabê jî bes bi referandûmê qanûnî carê xetek me çêkir. Me neçiya bibeyn 1000 salê jî xetkekî tê ê zirov dê gorin. Wala 88 kesê ji me bi war nedikir careka diyar dê zanîn. Bes cenabê serokê got eve Dijmin dê şer çêbîtin û dê yê muflis bû vat ev yê xirab e mecbûr e xwe li belayekê bidetin ew mecalî bidete me dê mecalê dî bû me vebîtin zirofê me dê gelê baştir jî çêbîtin ji berê û dê serkevin. Eger hîn bibînin xakurkî behs ketin. Eve tenebbu e. Bu qaîdî gelek muhîm e ruya pêş xwe bibînît. Welî ne? Naçê bîtim tu bes berê xwe de pêş xwe. Lazim e tu bizanî dewletî dê çi qewmî. Dê saldî dê çi çêbî, deh saldî dê çi çêbî. Lêkdaneve muhîm e bu. Taban bu serokekî gelekî ku tecrûbe hey, xibre hey, zanîn hey. Ew têgihiştin çêbû lê me dibû dilê me dibêjin. Em ailên me girtibûn, em derbeder bûn, me neçe xwe xwe dan key. Yanî nan xwarina me bi zehmet ketin. Hevalên me hindekî qeçaxçî hatin ji bo Nanê xwe peyda kin, ketine di elgama li we hidûda şehîd ketin. Ne ji bo şerî, ne ji bo Kurdistanê, ne ji bo zikê xwe bi tenê. Mecbûr bû. Aîlê to hindeka kevtbûne wêrê Îranê tiştek nebû. Lê wî wextî cenabê serokî gote me Kurdistan de çêbî. Mirov bû me şerh kirin nihayî berê xwe dernewê. Gelek muhîm e. Çêbû. Ev nuke ev zoropeş namînî. Ev tengasiya ser Kurdan namînî. Kurd ser heq e. Lê mixabin ne êkê. Xiyanet zor e, bêtifaqî zor e, muamire serê ku tu zor e, zikreşî û bexalet zor e. Vê gavê êk. Serkevî kêrî dijî wî dirawestê. Evet. Gelek xerab e. Êdî serê muamire û çûna layê dijminî bû qatra êdî xirab bike. Wê rojê tiştek nivîsand. Basî nivîskarek kiribû yê Fransî. Ew dibêjî Qudratê Îranê Tirkiya ew nîne ku bijêtin serî Kurda bidete sorkirin û bidete çemandin. Lê mihewle dikin daîmen ajawê piştgîda navbera eşaîrên Kurda de çêdikin û eşîre pişta eşîretekê digirin û eşîratî jî beramber wê tûj dike. Û yêşa jî bi vê siyaseta xwe qazancê bike. Lê ev roj yeke ku berê xwe bidê heman tişt e. Tikrara wê ye. Dubare dîteve Kurd jî heman kesin di nava wê planê de cî digirin. Vêca vê gavê eşîret belkî ne hizbên siyasî. Cenabê Serokî zor mihewle kir, zor zor mihewle kir ku Kurd taybetî Rojava de êk bigirin. Çi nema nakir. Li Serokaniyê ez çendîn car ez dibêjim çunke ev e tarîx e. Cenabê Serokî pirre kirim ku te min Salih birêz Salih Mislim bibîne bila alîkariya wî bikin. Bêje jî eger xetê çêbûna Kurdistanê bû xelkî xetê sor e, kuştina xelkê me û pêdanana ser axa me jî bo me jî xetê sor e. Eger ew razî bibin, em bizanîn hemî jî îbade bibin, Hevlêrê jî danîne ser, Em hazir în biçîn li serokaniyê şerê bikin. Lê me divêt em bi îtîfaq biçîn, em navê biçîn, em vê cal wê rê ku dibûn. Mixabin yani qebûl nekir. Wîn zanin gelek me mihewle kirin leşkerê roj bibîte hêzekî li wê rê. Parastina Kurdistanê bikin, lê ewan digot heger bên lazim e pêşiyê şerê me bikin. Tu neşî biçî şerê wan. Nûke jî tu nizanî sînaryo çi ye. Yani înşallah ew şikil bît ew ê mirov bînî. Tişt wê ra tiştê xirab nebin. Çünkü eger ev sebqeyk bîtin ji bo hindê qîmetê bidene ewanê li wê rê û pişt ra ji bo xatira hindê hêdî Sûrî bêtin hêdî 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 erdê xwe bigirin çünkü mişkîla Sûriyê ya berev Helbonê çîtin Kurdistan hêdî Nebîte kiyanek wekî vêrê vêrê ew kiyan çê nebîtin, rê pêşê bigirin û evanê dî ku Kurdistan bi wan nexeme, nexeme, hizbiha bo we xeme. Eva tiştek e, bi car bo wê hem an jî bo hindê bîtin ku ev teîda xelkê Rojava, xelkê Bakur, xelkê Rojhelat, Kurdê me yê ji derve bû cenabê Serokî wekû Serokekê netewî û rêberekê netewî ku ewanê neşên hezm bikin vê ku hemî tiştê xwe ji bo Kurdistanê bo dewleta Kurdî danay. Ew e ji bo xatira wê teîdê û wê cumhurî ji destî bîne derê baweriyê pê bişkênin me bêxina mewqifekê mihrej meselen vê gavê tu neşê bêjî wela ez ê çim Efrînê şerî kim. Zehmet e yani. Û tu li hember Tirkiyeyê taban hêje derket dê jê dî Iraq û Tirkiyeyê ku digirin di hemî ew tiştên vê re da me fetisîn. Bi waqia. Eger ne tu neçî vê ca bêjin berê Xwedê manê nehat. Ew eger tu berê xwe bideyê ew ê ku van şiarata bilind ken Yê ku ji hemiya zêdetir bilind ket, ew in yên ku Kerkîkê firotî. Yê ku pêş hejdê ketin înana nav aîle û nav xelkê xwe. Boçî ji ber hindê ye. Lewma divêtin em hemî layekî ve şiyar bîn û em xudan mubadire bîn, em bizanîn dijminê me yê bihêz e lê Mustehîl nîne ku em neşên wî ji nav bibin. Em ê ser heqî û dikeyn heta dîmayî. Û ew tiştê ku destê wî da rojekê em jî bişên bikeyn. Û ez pê bawerê da me ku pêşiya hemiya da em em hewle bikin sinetê şer jî pêş bixîn. Û serkeftinê bo dixwazim. Ev xole geleka giring e. Geleka giring e. Pêwîst e hîn zor îhtîmamê pê bidin. Ew tiştê vê gavê nebêjin besît in, çi nînin em dizanî, lê lazim e tu werbigirî. Zor spas. Em ê gelek de baş e. Emniyeta we ku bizanin ev rûke komeka fermandê zêrevanî hemî me cem xwe înayîne em.